Em îro nûçeyeke gelekî girîng bo re bi parve bikin wek pirsa ku niha hûn dibînin dê kengî Kongreya Neteweyî ya Kurd li Rojavayî Kurdistanê were lidarxistin û her kes mereq dike bersiva vê pirsê çi ye. Îro nûçeyek hat belavkirin û tê de hat ragihandin ku dê hefteya pêş me ango çend rojên pêş dê Kongreya Neteweyî ya Kurd li Rojava were lidarxistin. Li gor ewê nûçeyê vê gavê hêz, Partî, him jî tevger, rêxistin, him ê civakî, him jî yên sivîl ên Kurd xwe hazir dikin qene di ewê kongreyê de bicivin û çend biryarên girîng ên ku her kes li benda wan e di ewê kongreyê de werin dayîn. Ajansa Nûçeyan a Hawarê eşkere kir ku bi amadebûna hemû aliyan dê kongre di hefteya pêş de were lidarxistin, lê roja wê diyar nekiriye. Çav li rê bû ku encamên dan û standinan û reşnivîsa Yekîtiya Partî, Hêz û Rêxistinên Kurd di Newrozê de bihata eşkerekirin. Lê komîteya amadekar ji ber hin astengiyan eşkerekirina encaman bi paş xistin. Li ser daxwaza gel, hêz, partî û rêxistinên siyasî yên Kurd yên li Bakur û Rojhilatî Sûriyê li ser belgeya yekîtiyê li hev kiriye. Li gor berpirsan belgeya ku partî û hêzan li ser li hev kiriye, Teqeziyê li ser avakirina komîteyekê ji bo gotûbêjkirina mafê gelê Kurd bi desthilata Şamê re, bi destxistina mafên Kurdan û tevlîkirina wan di destûra nû ya Sûriyê de dike. 16 Adara îsal jî partiyên Kurd di civînekê de li darxistina Kongreya Neteweyî ya Kurd li Rojava, astengiyên li pêşiya yekrêziyê û lêkolînkirina belgeya siyasî ya ji encamên civînên berê yên di navbera aliyan de nîqaş kiribûn.